Bêguman îro semînara me ser helbestê bû. Helbesta Mamosta Abdulsemed Mehmûd Bavê Helbest. Helbestek ji me re xwend û pey re nirxandin û gotûbêj hate kirin. Rastî jî helbesta wî helbesteke bi giştî xweş bû. Helbestek hin nirxandinina baş hatin kirin ji kesên ku amade bûyî. Kesên amade bûyî jî rastî gelek jê ê ku guhdanê didine nirxandinê, guhdanê didine helbestê. Ewan tiştine baş gotin derbarê helbesta Mamosta Abdulsamed. Di helbesta wî nake ji dîwana wî nuh goyê nû derkeve.